Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanê hêja û delal. Em ê îro bibin mêhvanê gundê Kasanê. Gundê Kasanê ji xwe li herêmê Beravê ye. Herêmê Beravê girêdayî bajarê Dêrikê ye. Em ê îro cardî çine cem dayikê xwe, em ê dayikê xwe ziyaret bikin. Rewşa dayikê xwe em ê nas bikin. Em we bi hevdû re Timî em derbas dibin, em jî ji dil û can we spas dikin. Car dîn he em ê we bi xwe re bibin cem dayika, em û we niha bi hevdû re em ê çine cem dayikê xwe. Elan ser çava. Çaway. Baş sabîn çawa ne? Oy savê. Xêr hatin. Xwedê xêrê bidê Ser çava hatin. Savê gelek spas. Em karin navê te nas kin? Hêvî Umar gundê Sewîdiya Koçer e. Oy ser çavê ser serê. Kerem. Em kêfxweş bûn. Û em jî bûne mêvanê mala te. Ser çava hatin. Savê gelek spas. Mal ji we re vekiye. Mal bi xwedî bê Rebbî. Him jî bi xêr hatin. Savê gelek spas. Gelgê ser çava hatin. Ser û çav nêşin. Em dixwazin hê bêhtir tu xwe bidê naskirin. Hêvî ji kîja eşîrê ye? Ji kengî ve hatiye vî gundî û bi dayika xwe re çi kar kiriye? Kerem. Ev ez Sewêdiyê me. Ez ji bijin ji mala Eslên im. Eşîra me Eslan in. Ser çavê min, ser Ve 14 sal e ez hatî vi gundî danê. Xwedê kiçkaya xwe da ciya me em kir ber şixul danê. Em eliman çolê û kayê û qeselê û herî talî em çûn Pamboa. Me şixulê Pamboa jî dikê. Piştî Pamboa em diçûn kayê. Ji kayê em diçûn Noka, çûn Nîska, em çû Paleya Bêqiya. Yanî heyata me, jiyana me hemî vê de çû. Hemî kar bû. Hemî karê çolî. Yanî salê heta salê em di heyvan nedima mal. Hema çi şixul heye em diçûn. Em nedima mal. Em diçûn şixul çopan boa, çû nîska, çû noka, kayê, aşêva, aşêva pamboa, em diçû pambi. Yanî saet duyê şêv em radibîn ser xwe, me xwana xwe dadigir taştê dixwe. Saet sê, çar timbêl bihatiya em diçûn heta êvara saet heşt em dihatin mal. Te çend kîlo pambo dikin? Xwedê ji min biraz teban wî herî zêde 150 kîlo. Walla hindik e. Destê te sivik bi xuya ye. Û nala Xwedê min nidikayî. Lê ji paleyê re ez xurt im. Tu xurt bûyî. Ji tapanê re, ji noka re ez xurt im. Digo ê 150 kîloyî bike serkêş e ji karmendê pambo re. Welayî serkêşê me heta 250 kîlo çêdikir. Yanî bêhtir hebûn ne E e. Yanî yê yê wek min tebanî 150 kîloyî, 125 kîloyî, 100 kîloyî. Li ya jê hatî bî dike heta 250 kîlo. Ê te dereca di duwa bû. Dereca di duwa û siya wî jî, çara wî jî. Lê ji noka re bi dolima re ez xurt î. Ji tapanê ji bêqiya û nîska re ez xurt î. Ê cana noka heta saeyê 11 heta sê dolima jî min tişinî. Hemî bi dest bû dest. Belê. Mesela bêqiya du dolimî, du dolim û nîvî, sê dolimîn heta nîwa me tişinî. Û kayê jî em siba diçûn heta nîwa em dihatin hekî me vê me 50 şel dagirtiya. Ew jî bi heq bû. Heq, şel heq. Çolê ka me heq dadigirt. Piştû nîwa em re me bela xwe jî venedikê heta me 50 dî dagirtiya. Yani heyata me Teqmê we jî keçik bûn, jin Keçik bûn. Yani me ji xwe re zû zû melana re jî naçûn aşê va va tişta. Kayê me se hesabê xwe digirt. Me se em nehde keçik digiyan ê ku di. Me se hesabê xwe aşêv digirt. Se hesabê xwe ka dadigirt. Yani jiyana me ev. Berhemê wê bi çi bû? Yani pere. Kîloa pembû, roja nehka. Xwedê roja noka dolim 200 wereqe. Qubale bû yani. Qubale bîn eh. 300 wereqe. Herî talî çû 500 wereqa. Kemûn. Em çûn arşîva kemûnê. Dolmê kemûnê me dişinî. Em çûne heta dolmê pîvaza. Yani heşt roja me nîga dolimik pîvaz çinî. Yani karê me karê me yê gunda. Hemî jî ê çolê bû. Hemî ê çolê. Û bi kêfxweşî jî ye û bi kêfxweş jî bû. Gelgî me û ma non hingê ji no xweştirî. Heşkem rind dewetî. Xwedê em çopan bûa. Em tu wextê em çopan bi em dihatin dawetiya me wê gew şêvê em çûn dawetê. Siba em ê bimîne saet sê şêv dawetê jê ve em bê xwe pêk bîne em ê re pambo. Kîloa pambo bi çi bû hingê? Kêla pambo sê riba wî. Sê riba. Bî wereqekî, bî du wereqe, aha bî pênc wereqe. Enî karê pambo hingê ev. Xwedê em çûne nî vereqê jî. Yanî ez bişte hinga ewlaya çûye pembe ez du heyva çûme min 300 wereqa anî. Du heyva. Du heyva six ez çûme pembe wek niho biya min e min 300 wereqa anî. Ê li hemberî wilo jî we gelek firax jî pêr dikirî. Erê. Wacibê male hemî me pêk tanî. Ê xweşî yanî pera qîmetî. Dayika te çawa te digot em diçûn bi seyarê û bi seyarê divegeran jî. Yanî dayika te xwarina te netanî çolê. Ne. Li xweyî te yan xwarin çê dikir heta tu dihatî te bi xwe dibir. Te Pambî di gund de tune bî. Em çûnî bi ereba. Milê Tirkoçe ve. Şêf xwarina me cihaz dikir û me girê dida dikê kîsa da dikê çelte danê. Û siba em li wê dê em emal dikiyan ê ku dem lêk dirûnişte em êvara dihate wê xwarin ji me re çêkirî. Û vê telê dayika min nexweş bî. Em sê bî. Yek di ma mal di do çû şixul. Ya mezin di ma mal em her du dî ji xwe re çopan bûn. Yanî dayikê jî ev kar nekir dayika te? Na. Dayik paz hebî. Paz hebî. Paz hebî. Dayikan paz van bijîl bî. Çêlek hebî. Herî talî mesela paz jî çû. Nexweş ket mal erdê. Dayika min jî gelek ezab dîtiye. Gelek çol û ev tişta heme dîtiye. Hingê me bey me bîrû cem her demî çola qesel û kal. Ê paz hey şixula wê ev. Yanî wexta ew kar xilas dibû, piştî pembo xilas dibû, ê vera te dî dîsa civatê we çawa digerihan, ev teqmê gûn bi hevdû re tu dibêjî taximek em çûne şixul, kêf û bi eşq jî em dihatin. Ji kemûnê bigire, ji nehka bigire, ji paleyê bigire, ji pembo bigire. Yanî ev Taximê bi hevdû re bi kêf û bi eşq û karê xwe bi hevdû re dikir. Piştî hûn divegerane malê, yanî tiştin hene cardî bi hevdû re yek wî karî di hundir wê gund de jî dike. Ew cem we hebû nebû ew taximê bi te re ê çolê. Li malê jî ev desteewnî bi hevdû re we çi kar di gund de dikir? Te wa keçika wan akê. Wextê bî şixula me ya gund malê, şixulê kayê. Mesen Me batkeyê ku di em lê ku di dihatin. Em ê her roj ka malgî bikişînin. Tirêla. Bi cana rojê me neh tirêla ka dadigirtin ev ê ça dûlav. Em ê vala kin, em ê ji berge ve ke xênde. Heta ya vê malê xilas biya me ayê mala dî dikir. Ha karê me ev. Yanî ew karê cemaî bi hevdû re Eh. xweştir ji rojê me îro bû. Eh wela xweştir. Heme digiyanê ku di Û ji xwe hem hemine cîran in jî hekil ta haregî lê munasiba em car dî digiyan ê ku di. Hûn gihane destar wexta dayikê me destar digerandin. Na bi xwedê me destar nedît. Dayika te rehma xwedê lê bê ji xwe. Me nedîtiye destar. Destar te nediya. No. Ev şewbwêrk û çîrok û ev tiştê wilo. Na la me nedîtiye hema. Di civatê we de çênedibûn. No me dîtiye dewd keya meşk. Dewd keya. Dayika te. Eh. Her demî dewd keya. Nîviş çê dikir. Lê me ew kayê destdar û ew tişte me nedîtî. We nedît. Na, min ne. Kam werine vê derê te piştî te ji wir hatî, tu bûyî qismetê vî gundî. Yanî di vî gundî de te ew kar kir, te cardî berdewam kir yan jî di mala xwe de. Te ew tiştê ji dest dayikê te girtî, te di vir de çi kar pêk anî, te çi hişt, zor û zehmetiyê te ji wir dîtin li vê derê. Rewşa te yî vê derê di hundir wê malê de çawa ye? Xwedê rewşa min ya malê ez hati ke malê de ew kayê min hemikî ji min re bî nexweşî. Ez ke rehetiyê de bî nexweşî. Yanî tu rûniştî bû nexweşî? Erê wellahî. Ez kulek bîm, pişta min ew bî. Rastî min vi gunde ti kar nekî. Yanî karê mala xwe min kê. Ecebe ji rûniştinê wilo li te hat çawa? Xwedê nizanim hema. Dibêjin dibê dibazin dibazin dayikê me got rûnin jî hemî dibê nexweşî. Erê bi Xwedê heta min zehmetiya dayî kar dayî em ne têşa. Me zey tixtor çine. Ê em ha vê de ew niga me re hemî nexweşî derketin. Ezabê hingî. Silametî Xwedê hemî ezabê şixul û pambuan. Silametî be. Carna ji xwe re behs kin ji bo bêhna we fera be. Walla em behsê dikin em bijî me ev kiriye ev kiriye ev kiriye. Yanî hinek jî navê ji me kiriye. Bes em bi ji me kiriye ev şixule. Saeta te xweş. Ji pambava, ji nîskava, ji nokava. Destê te sax be. Ji bê Xwe hatine hewşê hew jî hemû şînatiye. Erib Hewşa Xwedê. te jî têra xwe şînatiye. Xwedê ez hiş şînatî dike lê hew ji min tê. Yani tu li wan meyze jî nake. Belê, min ez çînim av didem. Cemwarûna. Ez av dide ez çînim, ez ew dike. Lê hew ji taqeta min zêdê. Xwedê taqetê bidê te. Mişkile dîsk û kal. Selametî bê inşallah. Em jî rehetiyê ji te dixwazin. Sabê rehmel dê bavê. Em zêdeyî wilo te nawestênin jî. Tu bixwazê tu silavê xwe ji kê dişiyênê. Ji bo dayika çi dibêje? Silavê me ji he heta em re lê serokatiya me re ne. Ji malbatê me yê şehîda re ne. Ji dayikê şehîda re ne. Dayikê aştiyê re ne. Ji her dayikê aştiyê silavê me jê re ne. Ji dayikê şehîda re ne. Serokatiya me re ne. Ser sira û ser çava. Silav û rêzê me jî ji te re hene. Ser çava hatin. Ji bo wî va gotinê te yî xweş. Em jî rehetiyê ji canê te re dixwazin. Em bêjin te her hebê malî ava. Her çiqa wextê me hindik jî bê te bernama me têr û tişi kir. Em jî rehetiyê car dî ji te re dixwazin. Em bêjin mînê di nava xêr û xweşiyê de. Hîn jî mînê xwe yê xweşiyê de ser çava hatin. Yadê merheba. Ehlên ser çavê min, xêr û silamet, ser serê me hatî, ser çavê me hatî, hûn ji wê dê heta vê dê. Ka hûn çawa in, baş in? Xwedê ji te razî be yadê. Hema got baş bê em baş in. Wela elhemdulillah em baş in. Saxiya hewa, saxiya hewa me divê. Xwedê ji te razî be yadê em karin navê te nas bikin. Navê min Zeyane, keça Emer im, ji Cizîra Bota me. Wey ser çavê. Û erê wela navê cem jî Hemdiye ye. Û ji kiçkayî ve 10 salî ve ez li vir im. Wê dê jî me dît, me dîtiye wê dê em wê dê jî xwe dîtiye. Bavê me jî reben yanî me ew jî çû zozana çû dişoxilî zozana hat dikan deyna û hatin banê xanê dibêjin banê xanê raserê pira Cizîra Bota ye. Li wê dê mirê bayê wî hebî, cer cera wî hebî, ew jî xweyî lê ew bî. Û xwedê em cer cer em ki zarok bî em cer cerê wê dê saz bîn. Xwedê 10 salî bî rabî birayê wî hat wê dê kurê birayê wî hat wê dê çav me ket got divê hûn vê bidin me. Rabî welhasil zirto pirta ez ji wan standim. Û em ez hatim vê de 10 salî. 10 salî te hatî vir? Belê 10 salî em hatim vê. Xwedê wê de jî em nê boxçe de bîm, nê dar û hinara de bîn, nê xwedê goz bîn, xwedê te tişta te ba em nêv de bîn. Lê bes mirêba hebî. Em xwe neçûn, mirêbakê me hebî. Erê Bas milkê we bû? Bi milk bi yê wa bî, belê yê wa bî. Ê wa bî. Milkê wa bî. Erê. Ev de roj destê wa derket, çû. Erê wela vanê xanê ji wa standin û hikmet ji wa stand. Û ba min ket dikanê de reben ixtiyar bî. Erê wela rabî welhasil ez dam vî alî. Yani ez dibêjim ez Cizîra Bota de welê min min mezin bîm û min tiştê berê yan nîvê dî dîtine min nedîtin. Dîsa min cercere wê dê dît. Cercere min dît ya palayê palê me bîn, mirê bayê me bîn, ez şixulkerê babê min bîn. Erê xwe di du birayê wî evel Sûrî ne li vê dê bîn. Yek Endîwerê bî û li yek li vê dê bî. Ew xwedê nê to heke bêjim tovê ya hin til koçer in hinek li Qamişlo. Wela to vedigirê. Erê xwedê û abî ez dam wa. Ez da ma vê de xwedê Yani dana pismamê te. Da pismamê min. Ez da pismamê min xwedê ez zarok bîm. Min tiştik pê min nedikir. Xwedê carê lê pîreka henek min dikir. Xwedê rehma Xwedê lê bê heba pîrê vî camêrê he dihat nik min wala wala me tişt dîzira bota anîn û wala me hîla xwe li bavê te kir û me ji bavê te standî. Heta min Xwedê hez kir tu mezin bî yek kevî destê te de em ê te rêkin dîsa dîzira bota. Yani şixulê henek e. Erê wele henek min re dikirin. Ez digirîm wele ez min re şad bîm. Em digot me hatime. Xwedê mezin bî me yek anî yek yê nixurî Xwedê ez derba em hingê vica qaça ewê çûm qaçaxî çûm. Ev qaçaxî çûm Xwedê Hacî ne Hacî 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 Ehmed bî û înê to mirovê va bî şaşkê bî digot babê xebat. Babê xebat bî hatin pêşiya min ez ewilî hatin pêşiya min. Ez derbas kirim, ez anîm û em da yanî dan wan. Xwe ne me tehdayî dît, me ne nedît vê dê jî. Em çûn sibiha zû em dirabîn. Taştiya sibiha nîzk bî. Me nîzk çêdikir û me dixwar em diçûn paleyiya. Xwedê em nîvro em dihatin û me li ser zarokê xwe me şîr da wa zarok ew şîrê kelandî me da wa Xwedê lê vedireşan revena tavêtin û Xesiya me li wê mal de bî revenê xwarin çêdikir heta xwarin savar bî, dew bî, pîvaz bî ev tiştê berê hingî çêtir bî ji niho. Xweska hingî xwedê me deyê xwe dikeyand, me paskê xwe didot, çêlekê kevî me didot, me şixulê xwe yê malê dikir û em dîsa li şixulê xwe difitilîn. Xwe dima şixulê xwe xilas kir, paleya xwe xilas dikir. Em me dest şixra kirin dewara. Me bi dewara ew dexil tanî bêndera. Me tanî bêndera me cercere bikirana û em ê ser wê cercerê siwar bibana û me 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 kira ka me ka xwe hilanîba me dexlê xwe hilanîba. Ca hingê berê kortik dikolan. Kirin çal, çala mezin ke bîrekê dikolan tovê xwe dikirin wê kortikê de berê. Dikirin wê kortikê de ka tanîn, ka destik tawik ka destik dexil. Ê tovê xwe bikirin bin erdê de. Ê bikirin bin erdê de heta demê çandiniyê û Xwedê aha Xwedê berê çi bî berê Xwedê ne weke niho bî me hîrik bî me dixwar. Û hêk çêdikirin dikirin qursik datînan ser savarê şûna goştî. Xwedê goşt jî hebî me li şerjê nedikirin. Hêk zehf bî. Me hêka rind çêdikir. Sibha nîsk bî û Xwedê jî nîskê re jî nîsk çêdikirin li bistana. Ne siba li bistana çêdikirin û şê pêdela sibha me dabî dew dikeyand û me nîvişk datînan bergeşa xwe de me hêk danîn. Xwedê welê tibî zeytûn bî tehîn bî me dibir êş me dihêra zixatê. Kuncî me çandin dibin dihêran û me dikir tehîn. Tehîne yanî? Eh me dikir tehîn me eh me tanî me pê yanî pê difsa xwe dixwast ew taştiya sipa hebî me dixwara û me em çûn vija me dest paleya xwe dikir me ji paleya re vija sitilik dew dibir ca me mehîr dibir me qeşa ji re dikir nela qeşa nebî ava cemidî me dikir şerpka de cemidî ya ava şevê me ji we re dibir çolê. Sewîlk yanî ew sewîlkê avê. Ew Ew ê cêrî. Cêrî. Erê. Ya dê kam meyzin te go ez hatim. Erê. Salî ez hatime. Deh salî. Û te go amanê min jî li va dera cih girtine. Û ya bo ya bo li wir me bavê te çawa? Bavê min. Em dixwazin hinekî behsa wî û ya dê jî li wir bikin. Erê. Ya bo li wir ma. Layê vê dê ya nehatiye bada. Erê. Bada nedîtiye. Amê min hat vê dê. Ya bo digo berê yanî di fermana Ermeniya de. Ya Ermeniya de baz dan. Baz dan. Baz dan, baz dan. Hatin paleyî dikirin. Misilmana paleyî dikirin. We bira xwe û xwehê xwe baz dan, hatin xwe li wa girtin. Xwe li wa wa pala girtin. Hingê gidîş hebîn. Gidîş hebîn. Girîşê. Dexlê. Dexlê. Xwe kirin nêv re veşartin. Veşartin eskerê we hatin wê dê gotin ma kanî ew hinik here bi gola me nedîtine. Em nizanin kanî ne. Welhasil veşartin nîşa wan nekirin. Nîşa wan nekirin heta borîn çûn derî xistin birin cem xwe. Anîn cem xwe xweyî kirin û mezin kirin û bi jin kirin di dû jê hatin ev bijim hatin bêde xalê mamê min Elî ye kişik hat bêdê û yek jî hat ez ne li Endîwerê yek mal bêdê bavê Yani me li bin xetê. E mal bin xetê bavê ma ser xetê. Em mal wir. Ew wedî îş kir. Ew ji ew ê dêr camêr mezin kirin, rêkirin eskeriyê û bi jin kirin û û mezin bî got çêna bê emer nêf me de bê got nehe em ê başqek. Rabî başqek û gava zarokê wî jî çi bên yê me jî çi bên em hemî di hewşekê de ne ew ê başqe kirin. Başqe kirin û hewşa xwe bi rê bir kirin û bavê min ji xwe re bî beqal bî dikan dayna û û ew jî mal wê dê û ez jî hatim vê dê û ez jî zarok. Ka ji me re bêje 10 salî 10 salî tu hatî vir. Yanî emrê te bû çiqa heta tu bûyî xwedî mal tu zewicî? Emrê min 10 salî min dest welî kiçik be min dest şixul kir heta ez fêhm bîm. Yanî tu kirine bûk di kîjan salê de? Ez bîk bîkaniya min ne bî hema bîkanî horî bî cilê paqij kirîn gundî zilam hîr û gîr û ixtiyar û mezin reqisîn. Eh bi dev gotin. Emrê te bû çiqas? Emrê min bî hema di wê 10 saliyê xwe de emrê min dawet kirin. Yanî 10 saliya xwe de bûyî 10 saliya min de eh 10 saliya min de emrê min de welî 10 saliyê de bêlî te girtin dikim mizgeftê. Hevê mizgefta henê. Lê dê bêlî te girtin zilamê mezin digotin pîreka li wan zivirandin. Digotin û hingê ber çifte hebîn çifte berdan keyf hebî hingê hingê xweştir bî ji niho jî. Yanî 10 salî çilo bûyî bûk? Bîkinî nebî hema ez yanî min. Û zarokê te kengî çêbûn? Zarokê min ez bîm dor 15ê welî. Çî? Êşa te dikişand çi bû? Êşa min. Yanî te ji ku zanî û zaroka xwe dîkê? Êşa min. Bi te ne giran bû? Bi ne giran bî ji mama min xweyî dikir. Xasî dibî ji mama min ew ê xweyî dikirin. Ew ê kirin lendanê de ew ê xweyî dikirin wê hiltanî em dişuxilîn. Hêviya me ve netiştin. Rehmetê bapîrî wî carna dihat vêdê yê Viyenê dihat cem me. Ele henek ji mama min re dikirin. Ez got hedo ez tu çawa zaroka xweyî dikê xwedê nehiştê. Got ma çi bikim haciyê xwe wela ma çi bikim wela ez wa xweyî dikim. Di dergûş bîn. Yekiya min bî yekiya jintiya min bî. Rebenê xweyî dikirin. Diçû dikanê berê gelê hiş hev dikirin. Mala me wa serheda dihatin diçûn. Çûn dikane hebî dikanek hebî çûn rehet tanîn têxistin nêv vê çarka henê de dikir devê wê zarokê de heta min çolê dihatin ji mama min. Hingê kiçik bî min nedikar wê rebenê wila wê xweyî dikirin wê mezin kirin. Te çend wê wê salê te çend zarok te ser hev jî tanîn? Xwedê Yani tu li pay hev du çend zarok ne payê hev bîn. Ne payê hev bîn pişkê ew diketin sê wextî du wextî sal diman min yek tanî. Min ser hev netanî. Bes yek tinê havalê Hisê keza bebin ho hewşê cêwî min anî. Ew her du cêwî anî. Yekê ser halê xwe de cêwî jî anî. Erê min anî e. Xwedê emrê ya dirêj. Yê te saxbê dî pişkê pê ve da mir gurî hazira bî. Serê we sax be. Xwedê ber milik bî mezin bî. Mezin jî bî li milê min bî Xwedê me bir me me ji xwe ji keyfa xwe re me her dik birin dêrkê ku her du jî kurik bî. Me birin dêrkê me got înşa tixtor bikir be dermana sindoqê şîr binivîsin ez nika her dika xweyî kim bedenê xwe. Çûn ji wan re şîr anîn û me şîr dê firincî dan wa û xweyî kirin û min kir lendanê de min dê qîr pê ket kurik ket. Tu nabêjî dîpişik ji hewa ketibî lendanê de yek mehdikê de bî Hisên evên hûn ma lend mehdikê de bî û ew lendana hêsin de bî. Yanî deydîk bûn? De mehdik bî. Dergûş? Dergûş. Erê erê. E dergûş. Em ji lendan de ez em jî bêjin dergûş. Dingê malbaba min em dîwarê re tirkara rê kirin şima taştika min. Yek baş te re yek Rebbil Alemin bire rizqe. Erê wallah. Ew gorî hazira bî ew di pişkê pê ve de ma reber maye ma Hisên. Erê Xwedê Xwedê me rezîlî dît Xwedê me yexsîrî dîtiye Xwedê heta niho min xwe nedîtiye min tu xweşî nedît. Heta niho jî hemûyî emrê te mayî bikê xweşî înşallah. Xwedê min nedît Xwedê ber û mêvan hemîne elhemdulillah mala min vekirî bî û Xwedê ji xemî camêra re mala min vekirî bî. Xwedê welê jî em diçûn çolê û xweyî paz bîm, zilamê min çû Helebê li berxê xwe dibin difirotin. Ez yex em hingê zarê me kiçik ne lê mezin ê mezin bî. Xwedê ev mal min hiltayîn datine xelkê digot wela ne jin anîne mêr anîne. Ewilî piçikê sir dibîm, cilq bîm, hej min dikirin. Min dikarî alî ez welî wê wê barî hinim. Heta nû jî keyfa wan ji min re tê. Xwedê heta nû jî aha babî ma babî zirtê min didê. Gota zarokê me hûn hûn jî ew dê xwestka we ciya xwe bidîta, ciya we jin jî bî mêr jî bî. Ha digotine zarokê min heta nû jî. Yadê Xwedê Teala emrekî dirêj bê te înşallah. Rehmet bê bavê te. Êşa te kişandî jî înşallah hemî bê ferehî û ronahî. Bê xweşî û Niha di roja me ya îro de yadê. Xwedê Teala dinyayê jî xweşî bêxiyê. Xwedê Teala vê dinyayê xweşiyê bêxiyê, vê dinyayê rast bikê. Ya neyara li me neyê, ya dijmina li me neyê, ev teba me dîtî û di avê de neçê. Û bibin bibe xweşî. Bigin heqê xwe û piştka bişkê birînin ser teba wan. Xwîna xwe me gelek da, me gelek gelek da jî. İnşallah ked û tekoşîna we û xwîna we jî bavê de neçe. Di pismamê min şehîd in. Di doyê xwehê min şehîd in. Yekê meta min şehîd in. Hemî şehîd in ê bes xeber hene. Û ewa we hemiya evê kirîn Sûrî kirî dera kirîn çûyîn welêt kirîn dera her kirîn hemî tabê de neçe ewa lê bigin her kes bige em bigin heqê xwe. İnşallah ya dê. Erê wela. Em jî gelek gelek kêfxweş in. Erê wela hûn Di va gotinê te me jî tecrûbê xwe ji te girtin. Ser çavê me hatî. Temenekî biçûk tu zewicî û tu bûyî xwedî zarok. Ev qe karê te kirî jî em dibêjin tu her hebê Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te înşallah. Min kir û min kir jî. Xwedê Teala emrê te hê dirêjtir kê ser serê zarokê te te qut neke înşallah. Sax bê yadê gelek spas. Û heta nuh jî nizanim çi kar dikir jî. Yanî ew qa kar te kiriye hê jî dixwaze tu bikî. Welê girtî me welê ew im. Xwedê hê jî te qayîm ke. Ez welê ew im cihê xwe de me. Xwedê hê jî te qayîm ke înşallah. Rehmet dê bavê hewe. Tu bînê di xweşiyê de ya dê. Hûn ji min xêrê xweşiyê de hûn serçavê min min ji wê de hatî heta vê dê. Gotina pirsa mî dawî jî ji bo yî dayikê me yî zîra bota golmû te temaşe dikin. Silavê xwe ji wan re rêkê wê bigirin. Erê wela silamê xwe ez ji dayikê xwe û miletê xwe hemiya re dirêkim, ji ehlê xwe re dirêkim û yê hewe jî hûn jî ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Ji wê dê heta vê dê hûn gelî xêr û selamet Xwedê ji te razî bê. Ez jî bejna xwe li ber te tewênê û tu her hebî. Sax bî. Û hûn her demî sax bin. Xwedê ji te razî bê ya dê. Xwedê emrekî dirêj bide te înşallah. Gelek spas. Merhaba. Ehlen sehlen ser çava. Saxiya hevet bê hemayîn baş bin. Heta niha em jî baş bin înşallah. Elhamdulillah li ber rehma Xwedê ne. Ya dê min dixwazin navê te nas kin. Navê min Feyroz Hacî. Wey ser çavê min ser serê. Navê te pir xweş e. Wala dibêjim ne xweş e. Wala xweş e navê te. Nav dinê bê Rebî. Sax bê rehme li dê bavê te. Ji xwe em kêfxweş in ku em bûne mêvanê mala te. Ehlen û sehlen. Ser çava gelek xêr û silam e. Xwedê xêrê bidê te, rehme li dê û bavê te. Em dixwazin ji xwe bêhtir tu xwe bidê naskirin. Ya dê Feyrûz ji kîja gundî ya? Ji kîjan eşîrê ya? Çi kar di vî gundî de kiriye kerem ke ya dê. Xwedê ez navim Feyrûz e ez keça Hacî me. Hacî xwe xweyê yanî hesateka gund e. Gund kirîne. Ew çar malê dî. Û ka gotî ez li zaroka li vir çêbîme û her şey we cihê civatî yanî heta zewicî me jî el gund zewicî me. Yanî gund e. Û Xwedê heta heta me dewrê me de me pas hebî xweyî dikir, me didot, me tilanî, me didanî. Me lû bîn, paleyî bîn, ev derase û tişt nebîn dewrê me de. Em diçûn qirşa, me solih danî, qirşik danîn. Yanî heyat ev bî. Ev nanê firnê dewrê me de nebî, me hevîr dikir, tenûr bî, nan çêdikir, sêlê, tenûrê. Ev şixulê holê bîn, me heyata xwe pê derbas dikir. Erê Xwedê. Ev hêt keçik bûyî te ev kar kir? Me ji keçkaniya xwe heta yanî niha. Heta niha jî ew kar. Erê Xwedê. Heta niha nanê tenûrê çêdibe? Nanê tenûrê bi Xwedê hekî carna zarok bêjin ke me bêriyê kiriye. Li xwe êdî nema ez dikarim bistirim. Ev dikim ev nanê firnê derketiye û êdî welê nayê xwarin. Cara bêjin weka gotî rojna jê bêjin dilê me çê heta weke sêlê şiwar çêdikim ne zêdetir. Erê Xwedê. Xwe dayikê me got me karê çolê jî gelek kiriye. Erê Xwedê dayikê. Te jî ew kar kiriye yani. Erê Xwedê. Xwedê dibêje olî tu here melya, here qirşka, here paleyê, me şixre kişandine. Yanî mesela dewrê me de şixul ji her kesî re neveqetandî bî. Tiştek hebî di malê de ketin ber bî. Yanî hema şixul bi rê ve herê. Yanî ha jin ha mêr yanî çi şixul ba yanî şixulê xwe dimeşe. Wek hev bîn wek hev yanî zilamê me kêm ban em mecbûr bîn me çarî wa şixre tanîn bên der bîn av tiştê welê hemî me dîtine dewrê me de bî. Erê wala. Xwe dayik ne me dibê me kelpîç birîna. Ew xwedê ew ew xwedê ew ese. Wala ew welê. Me didîtin me elac bîn serban bîn. Ev Çîmento dernebî mo xanî pûşt kir û gelaşt kir û du dût û em me ev hemî derbas kirine. Erê Xwedê. Ji xwe kehrebe hingî tu gihayî kehrebê wextê divê Erê erê kehrebe demeka nêzîk de hat ewlî kehreb nebî. Kehreb nebî. Kehreb nebî. Berî kehrebê we jiyana xwe çawa derbas dikir? Ev Xwedê adî bî. Ew yanî em elimî bîn ewidî bîn ser. Me êvar me denê herî çêkirbî. Û me dora we çuwal kiribû û me genim ser pişta we ve li ji we re çi dibêjin me digotan berbanik ji we re çêkiribî ser we re ava kiribî ka kolkê. Me genim dora dore denê xwe kenê kiribî û genim dorê hû li ava te digot boza ye. Me vedixwar ave bîra şi gund ji me virde ji mala me niha virde. Ev bîr yanî ne dewrê min de esasî kasan ava bûye bi dest kolane. Ya qelaça bû. Eh ava yanî her ka ji vêca me pîreka me bi qotîka avayê carê digotin yê don ava cana me şelît pê vekiribîn me bi qotîka dikişand firaxê xwe dadigirt danî ser milê xwe dad me bi mehne cana yê ker heba ker dibiran û yê milê xwe ba me tanî malê ji vexwarinê re û ji me wir ve ve çem jî heye me vêca firax û mal û cilkê zarokê xwe me çoydî sîdla xwe li kuç dikir. Agirê xwe dikir û ava xwe dikeland. Me serê zarokê xwe şiştan, me cilkê wan şiştan, me li dirayê xistan jî. Ev bîr bû, ne kehnî bû. Ne ev kaniya çemê herke. Kaniya çemê herke jî. E. Me cilkê xwe jî dirayê xistan, cilkê me ziwa dibîn û me ji zarokê xwe daban pêşiya xwe herine malê me cilkê xwe bidan hevdu me yê baniya. Yanî ev dewre hemî me ev tişt derbas kirine. Yanî digotin nîvê rojê hemû li devê kehniyê çû. Erê Quran. A me yê niha vija min bihatan, me yê danê sibhê xilas kir, me danê êvariyê min bihatan, me yê firavîna çêkir, me yê xwarin bidawa. Cardî nefsê çiye firex hemî lewitî. Em ê carek dî me yê hemî daban hevdu berê xwe daba wî çemî. Me yê bi şitan baniyan malî aha karê me yanî ev bi yê çola wa heba diço çola xwe û erê bi xwedê sewal bî. Meseheta xelkê ser va bî, gerim diçandin, bên der bî. Yanî wek tê bijî ti şînkayî û mezree û derê welew nebî. Hekê hinek avî welê xelkê yanî ber vê avê biçandin ji xwarina xwe re. Şîniyê wan li ber çem bî. Mesela wek bacan, xiyar tişta ji wan re bivê. Me me şîniyê xwe jî diçandin. Wala. Yanî we dîne we di ber danê de yan çawa? Ne, çem diherikî. Çem diherikî her kes ki dibire mala. Me delav holê jê vedikiran, av holê diberdan. Xetê de diçû ser wa dî. Û cihê teyarkê we jî nêz bû yanî. E, ew di bin ciwê re bî. Dewrê me de ev dînemo nebîn. Nûkan ev dînemo derketin. Ev bîrê heyê adî derketin tey xeta ser berdinê. Ev niha va sala çêbîne ne zû de. Ev kehrebe û hatin xwedê jiyana me gunda ev bû. Yanî bê bûz û bê kehrebe jî ew av cemidî bû. Av cemidî bî. Erê xwedê. Heta tiştê we li ber çandin jî sehî bû yanî. Erê ava. Bê nexweşî bû bê. Erê ev derman û ev tişt weka niha mol wa nedikiran. Zilamê gund her keskî depek didu dikiran hemî tiştê wa hebî. Me pîvazê me tiştê me hemî ji malê bî. Me ji xwe re diçandin ber avê me havî demî hişk dibî dilanîn monetê ji vistanê. Erê Xwedê yê bixwaran yê girîtî hişkiran ev hesab yanî nefsiyeta însanî hiş çi dike. Hemî kes de hemî tişta naxwe. Erê Xwedê mesleheta gund meşîhetayê ev bî. Wexta wisa verd keland û ew jî dibire. Ber çem dikeland yan we av tanî gund we çawa? Wellahî me av tanî malê. We av tanî. Me av tanî malê li derê hewşa her keskî dikeland û hingî holev serbanê çîmento jî nebîn. Yan jî hineka serbanê xwe şêlavkek heriya sol lê da û yan jî welê merşikê gund miho arî hev dikir miho didan hevdu me li ser dirayxist ziwa dibî û me hingî ev ding û tiştê hecî nemî me bi mêkut me dikuta bi mena destar bî. Ev destara têra dan bû Yani savar. aş nebû ji hemû ser destê xwe. E wela hingî jî aş hebîn lê xelk ev savar û ew pê Mala netêr. xwe çêdike. E erê xwedê. Xweştir bû ferqayê ji ya E ji ya aş tama wê bêtir bû yani. wekaya niha bî. Şeîr bir dihata gund û me herekî tanekek arê xwe bikira şeîre û me şeîrê xwe jî sor kira li nav bidan û erê me Mesleheta gund de, mesîheta me. Yanî hemû ser destê we. Hemî ser dest bî. Hemî vê mihafiza me de û yanî ez dibêjim belkû yanî banî de jî heçî me seh kirî welê bî. Aşê avê hebîn û xel diçû yê me yê gund jî hebî û zilama diçû arvanê xwe dibiran têran tanîn. Me pîreka genim bêjin dikir genimê me korik ba herî ba me dişişt ziwa dikir. Û me di rê kira ji me re têran dikiran ar. Hingî ev arê xas û ew nebîn. Erê xwe ya. Wekî dîtirê niha ji xwe îsal jî yanî hingî baran jî barî kehnî ji xwe re vebûn. Hevene. Yanî rewşa we û avê û çandiniyê îsal di gund de çawa bûye? Xwedê gundiya li ber kaniya û dera û çema tiştek neçandine. Ji ber ser me re rihanî ku qidîrî ku ew ev çend sala av tê qubê wa sikirê di dinê de ava me ji banî ve tê. Ê nahêlin av vê em xwarê ne bin we re ne av nedihat. Vica gundiya ev çend sala firazê xwe carê patata diçandin, pîvaz çandin, hinka pambî diçand ew dikir lê çem havîna ser me qut dibê. Êdî kes wê zehmetê nabînê dibê xusar. Werzê avê bîn, şebeşê avê bîn. Lê xwedê lê neçane. Lê her kes ku li di hewşê xwe de û li şîniyê we hene li ber bîra tirwaziye bîrê me ji xwe re her yekî axleb malê bîr kolane ji xwe re şînî çandine di hewşê xwe de. Ew wila hinaka werzê dêmî jî li çolê ve çandine lê hê çênebîne. Ê bej yanî. E. Erê xwedê awolê ne. Mesleheta we ser vê meşiyeta we. Hedê piraniya kesê di gund de. Ji xwe te got me hemû tişt bi hevdû re karê xwe dikir. Erê wala. Roja me bi nêvî dibû li devê kehniyê yanî me karê xwe cemaî dikir. Yanî kesê di vî gundî de. Tu jî keçika gundî. Eşîrê di vî gundî de bi cih bûyî. Yanî dibêjin hin ji derve eşîr in tên, eşîr in di gund de berê hene. Heme tiştê werê bîra te. Çend eşîrê vî gundî ne? Xwedê adê di gund de yanî dewrê me de ti kes nehatiye gund de. Harûnî hene, Memî hene, Çiyayî hene, çi bi Cobirî hene. Ez nizanim navê eşîra hemiya vêje yanî hemî şikil tê de hene. Lê bi xwedê em hemî jî ferq û cidabî neqama me de nîne. Em ser xêr û şerê hev ên, ser teziyê hev ên, ser keyfê hev ên. Yanî em hemî weka malekî ne, tu ew dî xalis neqeba me Yani doşe şet eşîrê vî gundî ji pêşî ve di vir de. El ewil de li vir in. Çiyayî ji ku hatin ya dê? Çiyayî ji bakur hatin yan navê wa eşîra wa çiya? Çiya hatine. Ji çiya hatine. Ji çiya hatine, mesele ji Binxetê hatine. Belê belê. Ew jî bi we re li vî gundî Erê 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 mane tê de ne. Ne ser dewrê me yanî em mezin bîne hemî holê niv hev de ne. Erê holê. Yanî kî kengî hatibê ne di emrê min de em nizanin. Te jî dîtine hatine û tu jî bû re mezin Erê yanî welî malikî wan nas dikim ev male ev male vêca mesela babê me digotan ev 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 in ev ev in ev mala Hedê ji xwe taybetmendiyê eşîrine di gunda de hene. Mela filan kes ji filan eşîrê ne yan keça filan kes ji filan eşîrê ye. Tu bikê nekê yanî eşîrên hene Taybetmendiyê wan nake cuda ne. Ne weke yê eşîra dîn e. Xwedê ew Ew tiştê wilo di vî gundî de Xwedê yanî. tiştê welê mezinayî û xef û şêwr li va da nînin. Belê ya dê ji xwe navê eşîrê gund jî ve tiştê got ser wa zanê te got me jî tecrûbê xwe ji te girtin. Bes ya dê navê gund wexta dibêjin Kasanê ev ji çi tê ya dê çima ev nav li vî gundî bûa û em hatin jî bi rastî gundekî xweş e. Yanî cihê wî nake jî bilindcih e, xuyayî ye, hemû şînatî ne. Her kesî cihê xwe tê de girtiye. Gund bi şehîdê xwe jî yanî bi rastî em jî ser bilind in ku gund xwedî şehîd e jî li vê derê. Silav û rêzê me jî ji hemî malbatê me yê şehîd e ê ku di vî gundî de me xwe negihandî ware jî heye. Bes çima ya dê navê vî gundî bû Kasanê? Dikaribî ya min tiştê di ser Xwedê bizanî? kurê min ji keçikayî de yanî ez keçika gund im. Tê bîra min eve niha xirabek ji me wir ve hel wî milê avê ye. Dibêjin niha jî xirab Kasan e. Kavlê gund in û ew in hê dewrê xanî kuç lê kirîn. Navê wî Xirabkasan e. Got xebero li wir bî ne dewrê me de min nedîtiye lê welê gund e. Û vêca ji wê dê hatine li vê dê ava kirine. Li vê dê ava kirine navê vê jî danîne Kasan. Yanî mehna wê çi bê ez nizanim. Û ji çi ve hatibe ez nizanim ama min wek ez pê hesayîm Kasan e. Ez vê tiştê zanim. Ez ti zi tarîxê dî nizanim. Û ev gund jî berê Ermenî tê de bîn. Fila tê de bîn, gundê wa bîn, digotin Qiryaqos, dizakî. Hê niha jî malek ji wê eşîrê dibêjin Cemîle Fila li Dêrikê. Suryanî ne yanî. E Suryanî ne. Hê erdê wa milkê wa niha gunde ye. Vica wayê dîtirê gelka gundê xwe firotin. Çend mala xwe da hevdu kirîn. Hin gî welê digotin got ev milk kirîne. Gund kirîne. Vica mesela feqîra yê şirve ji dirve hatin xwe ev gund girtin ewa jî destê wa girt ji xwe re tê de biçek xanîk ava kirin man tê de û man tê de heta. Yanî heta niha jî hê di gund de ne. Navbera we we çawa ya de? Xwedê li me navbera me tiştek nîne. Me ka xwe ho birane. Dayikê wa jî yanî ûn wa nake. E e me ka xwe ho birane xale di ya di holê yanî ti xilafê me nîne. Min ji keçikayî veno hevdene yanî ya gund jî holê min nas kiriye. Dewrê min de û min ti navê dî seh nekirine. Yanî mesela mezinê me jî ji me re negotine ti navê dî ne an holê ne. Belê ya dî saet xweş. Ya te xweş te. Em kêfxweş bûn bi gotinê dayîne ser ziman. Ya te xweş te. Me ji tecrûbê xweş te girtin. Tu bixwazê dawiyê de silavê xweş kî dişênê Xwedê silamê xwe ji cemî'ê ehlil xêrê ehlil mûminîn re. Ya ewilî sereke Serok Apo re. Ji vê de heta Emraliyê em deyndarî wî ne. Û çi werê ser milê me Em ji bona dinya heta niha şev reş û tarî bî em tê de bîn. Vî serokê em guh kirin, em çav kirin, em guh ser me kir sayî. Dinya şev reş bî bî tava heyv. Em heta nisax in yanî em niza em çi bikin em ê ewa wî ser xwe rakin. Lê em nizam çi berde bidin. Ji rih şirîntir heba me yê hê jî daba. Ehla û sehla li ser çavê me Gelek spas ya dê. Silavê me jî Erê walla. Di şexsê te de silavê min jî tevlî silavê te ji rêberê netewî re, ji rêberê cîhanê re, ji xwediyê me re, ji çav û dilê me re jî hene. Em jî te gelek gelek spas dikin, em dibêjin malî ava hûn ê di xêr û xweşiyê de ya de. Her ser çava gelek xêr û silamet em memnûn in. Wîn bîn mêvanê mala me ser çavê ciya xwe hatîn. Gelek xêr û silamet. Kêmayê me hebin qusirê jî. Na kêmasiyê me hene yê te nînin sax be. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî em îro mêvanê gundê Kasanê bûn. Gundê Kasanê ji xwe li herêmê Beravê ye. Herêmê Beravê girêdayî bajarê Dêrikê ye. Me dayikê xwe dîtin, me dayikê xwe ziyaret kirin. Dayikê me jî behsa êş û azarê xwe kirin, behsa dîroka gund kirin û em ji dil û can spasiya we dikin ku hûn me re derbasî her malê dibin, her dayikeke ku em pê re dicivin hûn jî bi me re amade dibin. Ji bo yî beşdarbûna we em we gelek gelek spas dikin. Em ên hal vê derê xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî car dî em ê li pêşberî we bin niha jî bi xatirê we.